برز وهاب جوشكون كو بخوا حقوق ناس لزانينجها ديجلة يا آمده و پسپور سياستا ناف دولتية جوي باجاري باكوري كردستاني نها لقل من دنباش برز دنباش بله ما مستا وهاب استخوازم جوه پرسه دست پی بکم پشتی نرازیبونا امریکا حتی راده که فرانسا و آلمانیا جیته ده که لدیجیوه که درکتن ترکیه تو اپراسیونان لهمبری روجاوای کردستان نکه گلو او یک بو سدم که ترکیه هنکی گاوا خو پاشته باویجه دوجه اپراسیونه که برده یان مترسیا اپراسیونه که لهمبری کردن سوریه هینا جی هیه Kada Suriye her rodugu harici, bu her ihtimal gerekli sermase merebebini o goravya hesabı xobıkın. Türkiye beri niyet avi hebu operasyon ekileşkeri çebiki lebeli ve got Amerika, Fransa o devleti Rojava'yı dijiviya derketin jipoviya anka evksekini Türkiye'li biraz sekini. Vakta emni reveberi Türkiye bizedikin, emni dahuya niye on bizedikin, emni bira dibinin ki siyaset avan hinki guheriye judati ki heyi peyveberi o peyve ankadı bejin. Anka mesela Hakan Fidan veziri karider ve ev dibe YPG, Pırskereka YPG, Pırskereka Şameyi, beri her tişte Pırskereka Şameyi eğer Şamu YPG behevdu bıkın, jibo çekdayini behevdu bıkın, uçağı kari Türkiye'li Suriye tüneyi gerek beri ev hal bıkın. Jibovi beri Türkiye bir tamamı ser navi xu siyaseti ki dimeşand, o ser gıştık vankara got ezebin lebeli Anka emdibinin nav haftaki de Türkiye bilhassa der hakkı Pırskereka Kürt, mesele Pırskereka Kürt hinki deste hoje hinki kişandiye dve vi Pırskereki bir zedetir navbera Kurda u reveberiya Şame'deyi. Ev eğer bir yere kibidin Türkiye evi bir yere kabul bıkır. Mesela Hakan Fidan Rappersin gelek kes bu YPG, bu çekdayına YPG ev jigot levra Ankalı Suriye reveberikin müheyi vana Pırskereka vanın gerek ev bu hevdure vi mesele müzakere bikin der hakkı viyadeki cam bir yer hey gerek ev bidin. Ya disa jivan Rappersin gotun eğer muhtariyete ki Huseriki jibo Kurdal Suriye hebe Türkiye diji viya derkevi viya jigot viya bir yara Suriye'yi ya Suriye bir yara viya bide eğer ev der hakkı viya de vi bir yaradan emreviya kabul bikin vesaire der hakkı viya de goz jibo ve endibinin kada Suriye'de ev siyaseta Türkiye'ci roj be roj dugahere viya jitişteki normale çünkü lura teni hezeki Türkiye tüneyi yani lura gelek hez henin o van heza gıştık duhazın da peşe roja Suriye'de bibin xudi mahv bibin xudi pev jibovi herkes anka çok az karı bir tesir bir keser aktora jibovi hezi xugıştık dıxı kade. بله وان روژین داوی جوین لسر بلافکرنا هزین جکدار تینا کرن بتایبتی جالیه هته شیوه تینا کرن جبر کو او نها حکم دکه لسوریه او گروپ همی سرکردین وان کوم کرن و آخوین لهین آدان و ستندن به کردان را نبویه لسر مثلا دانینا چکان اگر هیا هزین کرد لروجاوای کردستان وکه هزا پیشمرگل باشور کردستان لهره ماخوا بمینن لوکه بشک جارتشا سوریه او احتمال جی هیا گلو Ez baver dikim zaten Pırskereka heri mezin viyayı yani YPG ya ji hezin çekdar evet çava formeki de peşaroja Suriye'de cibigin giştik müzakere giştik münakaşa servi mesele tegotun hem Türkiye hem ji heteşe duhazın bira van çektara çeki xudeynin o bibin beşeki arteşa Suriye lebeli kurdajı dibejin ya evki heramamede
de gerek em xwe biparêzin ji bo wî hêzekî çekdar pêwistiya hêzekî çekdar heyî gerek vîya jî bê muhafaze kirin. Anka giştik ser vîya müzakere giştik ser vîya têgotin. Îro îro rêveberiyê Hêzên Demokratîkê Sûriyê bi medyaya Fransê peyvî vî pirsêcê jî hat pirsandin. Li vir sê tişta bala sê tişta kişand got yek em vî meselê bi rast dixwazin bi rêveberiya Şamê re bipeyvin. Çünkü vîya meselekî gelek girîng e ev ê çawa çê bibe ev ê Tirkiye bi kîjan formê kîjan şeklê gerek em vîya bi rêveberiya Sûriye nû bipeyvin. Vîya yek adûdû vî ihtimal em bi tamamî deriyê xwe vî ihtimalê re nagrin, vî ihtimalê heye. Asya jî eger wezaretekî Paristin ava bibe vîya giştik ji bo Sûriye fersetekî mezin derfetekî mezin dixortê. Em ji vîya ji van peyva em vîya fehm dikin. Yani SDG Hêzên Demokratîkê Sûriyê ew dixwazin vî meselê bi ew kere bi rêveberiya Sûriye re nû rast bipeyvin. Yani birad navber navde de tune be em vîya rast bipeyvin. Ji vî saetê şûn de ihtimala mezin heye ki ev ê derheqê vî meselê de hem Hêzên Demokratîkê Sûriye hem jî HTŞ ser vî meselê muhtemelen ev bipeyvin. Li vir pirsgirêkekî dinê jî heye em gerek vîya jî bînin ziman. Yani berê her tiştê wexta eger peşeroja Sûriye bê tanzîm kirin Kurd ew li vir çawa rol bigirin ya jî mahfî wan çi bibe berê her tiştî gerek Kurda li Şamê bê temsîl kirin û ji bo wî jî di vî prosesê de cî bigirin. Fakat li vir pirsgirêkekî navbera Kurda de heye. Yani ew ê kî Kurda temsîl bikin. Em zanin navbera PYD û NKS hinkî çûyîn hatin henin fakat li vir hîna biryarekî nedayîn. Diro berê jî li Hasekê van gruba bi hevdûre cîviyan fakat yani şandekî ji bo her Şamê û mahfê Kurda li vir biparêzî ya jî di peşeroja Sûriye'de ew ê Kurda di kanûna esasî de ew ê çawa rêbigire derheqê vîya de hîna gavekî navêtiya avêtin ji bo wî pirsgirêkekî dinê jî vîya yani ew ê Kurda navbera xwe de ew yekîtikî çê bikin ya jî çê nekin pirsgirêkekî jî vîya li orteyê. بريز جوشكون يعني شانسي لهفكرنا أنا كسو ريفبريا خسر چقاسه بديتنا واجبر ناكوكين دنافبرا وان دمدريجن ناكوكين براستي نوصا بسيطن جي ويكاربن لهف بكن داويا داوي راست yani rêveberiya NKS jî wexta vî pirsa jî tê pirsandin vîya dibêjin. Yani li vir mesele ne tenê em herin Şamê bi hevdû bi HTŞ re müzakere bikin. Vîya ne meseleyê? Berê her tiştê navbera me û PYD ya jî navbera me û rêveberiya Xweserî de pirsgirêk henin. Berê her tiştê gerek em van pirsgirêka çareser bikin. Fakat heta îro van pirsgirêka çareser nebûye. Lê belê li alîdinê hûn wexta mêze dikin li Sûriye her tişt zû diguhere eger vîya fırsetekî mezin vîya derfetekî mezin ji bo Kurda eger Kurd vî fırsetê ji destê xwe wenda bikin wî çaxê her du alî jî berpirsariya wan gelek zêdeyê. Ez bawer dikim nakokiya wan du dirêj nakokiya wan dîrokî belê fakat her du alî jî anka evkeki pozisyoneki nüh derketi ortaya goravi pozisyonu gerek tevgera xu goravi pozisyonu çe bikin o lehevdu bikin ihtimala lehevdu kirine heye fakat çok az zubu be o vil lehevdu kirine çok az xort be jibo Kurda ev avkas baş be. Beli ev persaminci berad derbare bandora van gohertinen kul Suriye çe dibin و چقاسی لسر سیاستا ترکیه بکه گلو به تایبتی جی سیاستا ترکیه یال همبری کردان ام دکارن دمه که کرد تلهیویه بن گوهرتنک لترکیه جی چه ببد آلیه دستوری ده؟
هەویدار خان ڤیاژی bi temamî ez bawer dikim bi girêdayî Sûriyeyê. Eger Türkiye û Kurdên Sûriyê derheqa Sûriyeyê di qada Sûriyeyê li hevdû bikin li Türkiye jî ev siyaset biguherin. Anka wexta mesela devlet rêveberiya devletê dipeyivin derheqê vê meselê dipeyivin mesela nabêjin tenê bira PKK çektiğini ya jî nabêjin tenê bira YPG çektiğini her du jî dibêjin. Çünkü ev jî van her du mesela bi hevdûrê girê didin. Anka li Türkiye jî ser prosesekî tê axaftin ser vî prosesê mümkününden mümkünü ser viya gelek kes şîroveyê xwetînê ziman vî prosesa Türkiye nûh jî ev jî girêdayê Sûriyeyê. Eger hûn li Sûriyê bi Kurdarê tifaqekî çêbikin, hûn lûra bi Kurdarê tekevin mutabaqatekî bibînin, ez bawer dikim siyaseta Türkiye Kurda hundir de jî ew ê biguhere. Ama herkes anka li Suriye meze dike. Herkes pozisyona xwe gora Suriye tayin dike. Ji bo wî li vî qadê li Suriye tiştekî zelal nebe ez bawer nakim li siyaseta Türkiye hundir ew biguhere. Fakat eger li Suriye mutabaqatekî çêbibe wî siyaseta Türkiye li hundir ew ê biguhere. Zaten anka herkes li ew meze dike. Yani îro işte partiya demê ew bi Öcalan re her ziyaret Öcalan bikin. Öcalan da hakibiyade ev mesajekî bide. Herkes anka benda viyayî vî mesajı, vî dîtinê, piştî vî dîtinê ew kîjan encam derkeve ortê, vana giştik qada Sûriyeyê jî bandora wê ser wî bike. Birêz doçent doktor Wehab Coşkun mafnas û pisporê siyaseta navdewletî tu ji Amedê mêvanê me bû zor spas.